Belê Neda mijara te îro li ser çi di wan warê moda de? Belê Seyran mijara me îro li ser kulbûna qirkê ye. Ew çi xeltên ê tebî yan ê normal em karin bi cî bînin ji bo ew kulbûn sivik bibe her wiha rehet bibe. Hinek xelta me amade kirine ez bi hêvî me ku guhdar sûdeyê jê bigire. Xelta menî yekemîn ewaya dibêje ava xwê Seyran dibê ava xwê gelekî baş e ji bo kulbûna qirkê. Ji ber dihêle ew belgem yan tiştê nebaş ew ê bûne sedem ku qirka te kul bûye derkevin û tu jê xelas bi. Her wiha ew werma wê nasivik bibe Seyran. Ji ber wilo dibêjin tê qedehek ji ava germ tevl û nîv kevçî biçûk ji xwê bike û tê wek di qirka xwe de wek xerxera çêke yan jî tê tê sê carî vê xeltê bi kar bîne di rojê de. Dibêjin vê ev ev ava hanê çênabe tu vexwe tê bes qirka xwe di çîk bike seyran tê xerxera pê çêke dûra tê wê avê ne ava hanê bavêje. Belê neda yanî wek mutahir jî jê ji qirker û wê ji wan Tê zanîn ku ava xwe mutahir ji her tiştî re seyran dema ku diranê me ro dêş meselen ew iltîhab digire yan dê êşik dikevêyê Te ava xwe ez dibêjim tu vexwe ew jî wê wê kulbûnê sivik bike wê bisekinîne wek musekinkî jî tê. Ji ber wilo dibêjin tê vê xeltê rojê sê carî bi kar bîne wê ew bibe alîkar bi te re gi kulbûna qirka te sivik bibe yan jî rehet bibe. Xelta menî di dua dirêzê de bûjenên dikevin nav de hingiv e. Seyran dibêjin hingiv gelekî baş e ji ber bûjenin tê de ne ew bûjen ew bikterya ay ku dihêle qirka te iltîhab bigire yan jî kul bibe ew wê bikteriyê dikuje. Ji ber wilo dibêjin tê kevçîkî ta di kevçî biçûk ji hingiv tevl û kevçîk Yan jî tevl û qedehek ava germ bike û tê vê xeltê gelek cara di rojê dive xwe wê ew jî bibe alîkar bi te re ku qirka te nerm bibe her wiha ew kulbûna tê de sivik bibe. Neda ez dibêjim ew kevçiyê hingiv wê ji hemî tiştî re baş e ne hew ji qirkê te. Ekîd seyran ma tê zanîn ku hingiv ji gelek nexweşiya re baş e. Ez dibînim dema ku yek vexwe yan bixwe gelekî wê baş bi ji gelek tişta re wek ku me da xuyanî kirin û gelek xeltê ku em dibêjin hero bûjenên ê ê herî giring tê de ez dibêjim hingiv e. Xelta menî din dirêzê de bûjenên dikevin nav di xela sêva û xwê. Seyran dîsa jî dibêjin xela sêva gelkî baş e ji ber ge ew jî kulbûnê sivik dike û wê êşê hê sivik dike û Wek muheddiekî jî tê ji êşê re. Ji ber wilo dibêjin tê nîv qedehê ji xela sêva tevl û kevçîk çûçik ji xwê bike, tê vana tevl û ava germ bike û tê dîsa wego mego xerxera yan jî tê devê xwe diwerde. Ew jî divê ti rojê çend carî vê xeltê bi kar bîne. Ji ber wilo ewaya wê bibe alîkar bi te re ge ew êşa di qirka te de sivik bibe. Xelta menî din dirêzê de bûjenên dikevin nav de ew sîr in. Belê seyran dibêjin erê sîr bêhna yê nexweş e û tehma yê na tûj e. Lê ew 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 bûjenên tê de yan jî ew tûjbûna yê na ewaya gelkî baş e wek mudadkî çê dibij ew bikterya ê ku dihêle qirka te kul bibe. Fe ji ber wilo gelkî baş e hûn bixwin. Ji ber wilo divê tê sîrkê bîne tê bike dinê vî û tê bicû seyran ta ku ew bûjenên tê de tehma wana têkeve devê te de ew ew bûjen wê alîkar bin te re ku ew êşa qirka te sivik bibe. Her wiha ew kulbûna êna kêm bibe. Xelta menî din bûjenên wêna ê dikevin nav de leymûn in. Seyran dibêjin dikare esîra leymûnê ji halê na wek wek me got devê xwe diwerde û ji bo qirka te rehet bibe yan jî dikare esîra nîv leymûnê tevl û kevçîk ji hingiv bike her wiha tu vana tevl û avin germ bike û tu wê xeltê vexwe wê awaya jî bibe alîkar gi qirka te nerm bibe her wiha ew li kulbûna tê de sivik bibe. Xelta menî din bûjenên dikevin nav di çayê û zencebîl. Dibêjin kevçîk çûk ji zencebîlê tê tevlû qedehek ava germ bike dûra tê kevçîk biçûçik çayê tevlû wa bike tê vana bikelîn û tê nêzî 15 deqa bihêle dûra tê vexwe wê ew jî bibe alîkar bi te re gi qirka te rehet bike. Seyran dibêjin irqsûz jî baş e ew jî ji bo kulbûna qirkê. Bêtir di rojiyê de merov kar tîne ne de Seyran ew tê zanîn ku ew jî ji tiqûsê rojiyê ne irqsûs û temerhindî lê ew jî wek mutahirkî tê ew jî wilo temek tûj tê diheyê wek xela sêva wan e ew jî baş e ji bo ge ew bikteriyê ê ku bûye sedem ji wê kulbûnê ge bên kuştin ji ber wilo dibê dikare Hinek irqsûs tevl û avê bike û tu wê jî devê xwe diwerde yan jî di qirka xwe de wê ew bibe alîkar bi te re ge ew kulbûn sivik bibe û ji tişkî din jî baş e seyran ji kuxkê re jî gelekî baş e ew jî kuxkê sivik dike. Neda te qala kuxkê kir zê tiştekî bêjim. Belê Seyran. Xaltîka min carê ji min re digot darçîn têx nav ava kelandî de Û va xwe gelkî baş bi ji bo ku xwe û bi rastî jî bi rast sivik dikin darçîn. Bilê seyran xelta menî din bûjenên dikevin nav de hingiv û zencebîl û leymûn. Rastî seyran ev xelta ez dibêjim wan xeltê gunha me behs kir gişî dikî yek Ji ber wilo em ê bêjin tê nîv qedeh ji ava germ, kevçîk çûçik ji zencebîla hûrkirî tê tevli wê bike, her wiha tê kevçîk hingiv tevli wê bike û kevçîk yan jî qedehek ji esîra leymûnê tê tevli wa bike, evana gişa wê bibe wek xeltakê, tê wê xeltê vexwe wê ew xelta bibe alîkar bi te re gi ew îltîhaba di qirka te de yan jî ew kulbûna di qirka te de sivik bibe. Xelta menî dawî di rêzê de bûjenên dikevin nav de av û îsota tûj. Seyran îsota tûj jî hûrkirî dibê ew ew bûjenên di nav de ew ê tûj ew gelekî baş e ji bo ew êşa qirkê sivik bike. Û her wiha ew bakterya dikuje. Ji ber wilo dibêje tê hinek ji îsota a hûrkirî tûj tevl û qedehek ava germ bike tê vêna wek dîsa me got tê wek xerxera yan jî tê di qirka xwe de werde tê nêzî 15 deqa vê vê xeltê bi kar bîne tê gelek cara dubare bike wê ew jî bibe alîkar bi te re gê qirka te rehet bibe. Xelta menî talî di rêzê de bûjenên wêna kerkem û av in. Seyran dibêjin kerkem gelekî baş e, gelek bûjen di nav de ne ji bo dibêjin mudadat lil eksedê ye. Her wiha Îltîhaba a qirkê yan jî kulbûna qirkê sivik dike. Ji ber wilo dibêjin nîv kevçî ji kerkem tevl û nîv kevçî ji xwê têvana tê xinav ava germ de ew jî tê wek xerxera çêke yan jî tê di qirka xwe di wer de dîsa wê ew jî bibe alîkar bi te re gi ew êşa di qirka te de sivik bibe. Belê Seyran em giyan dawiya koşeya xwe moda mijara me îro li ser kulbûna qirkê bû. Me hin xelta ji guhdar argo ez bi hêvî min ku sûde jê girtibin.